Ne Leyla Zana şexsek e û ne jî bêrêzî şexsî bûn. Sivkatî li netewa Kurd hat kirin. Ne hêrseke demkî bû û qet ne herîkîna hêrsa komekê bû. Di dema maça Bursa Spor û Soma Sporê de li ser tribîna heqaret û gotinên nebaş li Leyla Zana hatin kirin. Piştî vê bêrêziyê her kes ji parlamenterên Kurd ên di nav AKP'ê de bigire heya parlamenterên MHP'ê bûyer şermizar kir. Heta Meral Akşener ku ji kesayetên netewperest ên di siyaseta Tirkiyeyê de ye jî li Leyla Zana geriya û got ku ew piştgiriya wê dike. Lê belê ev ziman ne nû bû, ev zihniyet jî ne nû bû û ev bêrêzî ne tenê li ser Leyla Zana bû. Ev sivkayetî û dijin li nasnameya Kurdan hatin kirin. Navê Leyla Zana li vir sembolek e. Ew Leyla Zana ye ku sonda xwe bi Kurdî li Parlamentoya Tirkiyeyê xwarî. Ew bûbû sembola axaftina bi Kurdî û bi nasnameya Kurdî siyasetkirinê. Ji ber vê rastiya Zana bi sivkatîkirina bi wê peyamek ji Kurdan re hat şandin. Ev zîhniyet ne zîhniyeta komek alîgirên ya nekî futbolê ne an jî komeke siyasî di nav partiyekê de ye ku li dijî pêvajoya aştiyê ne. Ev ew zîhniyet e ku 100 sal e Komara Tirkiyê li dijî Kurdan dide meşandin. Niha siyasetmedarên Tirk ên ku bêrêziya li Leyla Zana hatî kirin şermezar dikin. Ger pêvajo qaşo çareseriyê nebûya wan dengê xwe nedikir. Ji ber ku ew layan qet li dijî mirina Kurdan derneketine. Ew ne alîgir, ew berpirsyarên wê zîhniyeta ku Kurdan înkar dike ne. Mixabin, hin layenên Kurd hewl didin ku ji bo pêvajoya aştiyê pirsgirêkê nerm bikin. Mîna siyasetmedarên Tirk rastiya meseleyê eşkere nakin. Mînak, Partiya Dem ku îdia dike ku nûnertiya Kurdan li Bakurê Kurdistanê dike, daxuyaniyek da lê nikarî bibêje ev êrêşeke ku li hemî Kurdan hatiye kirin, wan peyva Kurd jî bi kar neanî. Bi heman awayî, Tevgera Jinan a PKK KJB daxuyaniyek da û ev bêrêzî wekî li dijî jinan hatiye kirin bi nav kir. Tevgerê jinan ên din ên girêdayî wan jî daxuyaniyên bi heman şêweyî dan. Wan hewl da ku meseleyê wekî kêşeyekî femînîzmê bi nav bikin. Na, ev ne kêşeya jinan e û ne jî kêşeya werzişê ye. Ew êrêşeke li ser nirxên miletê Kurd. Di 23 Cotmehê de alîgirên Fenerbahçeyê jî bêrêzî li lîstikvanê Kurd Denîz Undav kirin. Tenê ji ber ku ew Kurd bû. Partiya Dem wê demê jî bêdeng ma. Eger dengê xwe bilind bikirana û bigotina ev sivkatî li Kurdan tê kirin, dewleta Tirk dê bitirsiya û tu sivkatî li Leyla Zana jî nedihat kirin. Ger Partiya Dem van bêrêziyên rêxistinkirî yên ku li Leyla Zana hatin kirin wekî li hemî Kurdan hatine kirin bi zelalî bi nav neke û dijî nesekine, sibê du sibê nikare pêşiya hind êrêşên din yên ku werin kirin bigire. Ji bo ku pêvajo neyê têkbirin divê çavên xwe li van êrêşan negirin. Ji bo vê yekê divê ev dijminahiya li dijî Kurdan were eşkerekirin û bêguman divê rêyên qanûnî jî werin meşandin. Divê Kurd serlêdan li FIFA'yê bikin û ji bo van daxuyaniyên nijadperest û dijî Kurd cezayê bixwazin. Divê berhemên Uludağ ku sponsorê Bursa Sporê ye werin boykotkirin.